Xêro Ebbas hunermendekî dilvekirî û dilovan e. Di dilê wî de çi hebe li ser zimanê wî ye. Dema ku mirov ji nêzîk ve Xêro Ebbas nas dike, bêhtir jê hez dike. Însanekî ne kîn di dilê wî de heye, ne jî hesûdî û çavnebarî. Kesekî vekirî ye, rehet û hêmin e. Di çend salên dawiyê de û di demeke ne pir dirêj de bi dengê xwe yê taybetî û bi hunera xwe ya cuda dikaribû di dilê bi milyonan Kurdan de cih bigire. Xêro Ebbas hate hezkirin û êdî diçe ku derê bi dilgermî tê pêşwazîkirin. Xêro Ebbas di sala 1962 de li gundê Dugirê li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Heta pola nehan xwendiye û piştre dev ji xwendinê berdaye. Di sala 1986 an de derbasî Ewropa bûye. Bavê keç û lawekî ye. Ew niha li Almanya bajarê Aachenê dijî. Berî 19 sal, 19 20 sal min tu dîtî cara yekemîn. Li ku derê bû? Li Almanya, li bajarê Bonê. Te her xêroyê berê qet temel li te xuya nake yanî 20 salên derbas bûyî li te diyar nabe, tu ciwan dimînî. Sirrê vê ciwanbûna te çi ye gelo? Wela ez nizanim. Belkî di çavê te de ez weke berê xuya. Tu jî rastî yanî. Yanî rastî ez te jî dibînim ez dibê dilbixwîn hê yê sala 91 92 heye. Na, tu sporek taybetî dikî, xwarinek taybetî dixwî, çi zanim yanî rejîmê dikî? A, ez sporê dikim. A, di çime fitness wextê ez li mal bim. Belê. Eglebe min li derve ne. Lê wextê ez li mal bim her roj çima sport fitness. Çima soba avjenî ne. Baş jî zanî avjenî. Avjenî û di bere jî xwarin ez gelekî weke wê dibe dolma û nizanim. Xwarina kurdî ya malê. Ez gelekî wana naxwim. Te dît li Ewropa gelekî kar ji va tiştê halo dibe weke metbexa me yî welêt ne. Lê ez bi rastî ez zivistan ez gelekî masiya dixwim, tiştê behrê ez dixwim, ez zalata dixwim, şpegêtî ne, mirîşk in. Ji pîrbûnê netirsî xêr? Yanî Na, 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 na ez hê pê nefikrî me. Nefikrî. Na. Tu hîn xwe ciwan dibînî. Erê hê ew wext. Hîn gelek sal. Hê ew wext na. Yanî gelek sal pêşiya te hene tê bêjî. Ez hêvîdar im. Na, lê ez natirsim Hesen. Xêr di vê programê de em ti şîrove û tehlîl û kûr, lêkolînên kûr li ser hunera te û û şêwaza hunera te nakin. Ez dixwazim di vê programê de bêhtir Xêro nas bikim. Xêroyê li pişt perdê, xêroyê veşartî, xêroyê ku kes li pêşiya perdê yan jî li pêşiya ekranê di kamîreyê de nabîne. Xêroyê ku ez niha li hember xwe dibînim di vê programê de kê çêkir? Di çêkirina Xêro Ebbas de kî heye? Çend dest hene, çend tilî hene? Yani tişta Bav û dê te ew çêkirine. Bav û dê min ez çêkirine ew cuda ye. Di Xêroyê hunermend mebesta min. Bi rastî di zarokbûna min de min hij ji stranê dikir. Bêguman me gelekî li me li erebî jî dihsand. Hunermendê herî kêfa min jê dihat Ferîd Atreş bû. Me min gelkî li wî dihsand. Û niha jî stranî nayêne, na stranî nayêne. Lê lo min ji piştî ez derketim ez têkiliya min û erebî bi dirb kire ji Qut bû. Qut bû. Her tim di xewna min de bû. Yanî bi rastî wextê min. Ez bibim Ferîd Atreş te digot. Erê min digot ya Cidî? Ferîd Atreş a. Xweşbûna dengê te tu kirî Xêro Ebbas yan bi rastî hinek kes li gel te li pişt te hebûn di çêkirina Xêro Ebbasê hunermend e tu kesên din tune bûn. Belê çawa? Carina niha bi hezara heye kurd dengê a gelekî xweş in jî. Ji gelek ev hunermendê bi nav û deng jî dengê wa xweştir e, te fêm kir? Û gelek cara em dibînin sutfeya televîzyonê mey Kurda bî çilo bi mile xortekî te dît nav civakê de yanî di meşekê de yanî di konsêrtekê de ye pê re axiftinê dikê bê çixa dengî xweş e. Lê ew jî heye bi rastî Hisên birayê min pişta min digirt. Pirsîne ya tu çi tesîra civakî û malbat û eşîr û ev tiştê wilo gelekî li me hebû. Yanî qîmeta wê tune bû tu dixwazî bêjî. A yanî bi rastî. Li cema te vî ji hunermenda re dibêjin mitirb. Mitirb, mitirb. A a. Na na dibû mitirb. Ew kesê ku distrandin feqîra jî distrandin di riya daweta re bû. Vêca me bi wî ne bi wî çavî meyze dikirin. Dê û bavê me jî bi wî çavî meyze dikirin. Piçekî ji me re zor bû. Lê piştî 86 ku ez derketim dilê min de hebû. Dilê min de hebû a. Lê min digot zor e. Yanî sanekî akademîk jî er divê, sanekî divê bixwînê. Ew kesên me Kurd ku zû de huner dikirin ya min digot mesela hunermendê Kurd divê binivîsê û divê Stromentekê xêr. Deng tenê ne bes e. Aa, yanî ne mesela ne deng e. Divê bistrê dengî yê xweş û li stromentekê xê û şiir jî binivîsêne, helbestê jî binivîsêne. Me bi rastî ev tişt li cem xwe nedidît. Min li cem xwe nedidît. Lê serê min de hebû wê tiştek çê bibê. Yanî bi rastî wê Xêriyên derkeve yekî çawa derkeve. Wê çilo bê, çi eceb bê, çi rengî bê. Ez li hêviya Baweriya baweriya te bi dengê te hebû. A. A. Bawerê bi rastî baweriya te bi dengê te hebû. Zanê çi me? Baweriya min hebû lê min dihsand. Min dihsand. Digotin dengê te xweş e. Erê ya erê erê yanî û min jî li gelek gundê me hebûn ez çûme cim kur emê xwe. Vêca carna min distrand. Kuramekî me hebû ez jî pev çûm. Wî digot ka bisirên min digot ez nasirînim. Dixista hawar digot ya û dengê te wilo xweş te fêm kir ez nasirînim te fêm a digot careke dî çênabê tu werê gundê me. Min got gundê min e te yanî heta va tişta di wî wextî de hebû. Me min dihsand ya û min digot wela ez karim ev tiştê ez karim xweştir bikim ez karim baştir lê Piştgirî jî weke piştgirî lazim bû. Piştgirî lazim e. Dezgeh lazim in ji bo ku te tê de. Welat bûn, mesela stranê qedexe bû, ez zarok bûm tê bîran bî çilo rehmetiyê Mihemed Şêxo daweteke me lê dida bî çilo sêlim danîn û çilo heres û heta wela va emniyet hat û çilo baz da û sekinî û yanî ev qet. Hemû bûyer li ber çavê te bû. Hemû hê ez li ber çavê min bû te fêm kir. Ê welatê me nebû. Yek ji wan hunermendê ku tu pir jê hez dikî Mihemed Şêxo bû. A. Heta niha jî. Bi Xwedê gelekî kêfa min Mihemed Şêxo re. Stranê wî gotine? A. Straneke wî me duet me gotiye. Û ez hêvîdar im dema pêş de ez hê stranek di duê wî ne bêjim. Her stranekî weke tabloyekê dikarê her straneke Mihemed Şêxo gotiye yanî ez nizanim mesela sidfe bû eyn ev stranî ne û tekst û mîlodî wela hinek hineke baş aqilmendê zana li pişta wî hebûn yanî her stranekî weke tablokê ye û di hemû alî a tu lê meyzê lê dikarê bik yanî tu dikarim niha dikarê strana wî bixê pop bixê blues bixê jazz bixê tu bi her awayî dikarê strana Mihemed Şêxo Berî vê min bi demekê programek programen ji programên ezmûn li gel xanima Mihemed Şêxo çêkir li Swêdê li Uppsala gelekî li ser jiyana Mihemed Şêxo axivî. Xêro tu bi sutfe bûyî hunermend?